ولد بيه. فخيه. اولادنا بخنلو. ياك تكريخ زيسكي. Ya. Cemal testere şaşacak ki. وان بینن دوارت بینن گوما دوارا گوی گی گسله تخوا کرام مره em hazırın. Kana gum süre şarj ekin. Em tuazın go tarım bir an önce bu yabancı ota çözüm bulsun. Normalde ek teper ben davara cam pişti do da ingi go biz davar mirine cam çar haftene berwan. Kana goma çimpe em kide olama gobisin em şarj ekin. Ev giyayê ku wadinebixîne neyarê heywana ev giyaye ê ku wa nahêle ku me bi kêrê re jî bigihîjin ev giyaye. Navê jî gustîlok e û vê giyaya nekê bîlhesa di vê bêlûgê de baş heye yanî. Zehf heye ku bihatana önlemişkirinê wê heywanê me jî gayet wê rehet bibûna û em ê jê ji war rehet bûna. Va serê çend sala heywanê me bi giya çeşîtek giya dinepixin û hetanî vêga jî Tarım İl Müdürî çarek jê re nedîtiye. Em dixwazin ku çare jê re bibîne an azında do 150 milyar toplam heywanê gundî hatine kuştinê yanî mirin. Em dixwazin ku çözmekê jê re bibînin û acil olarak bi ser gund de werin û li vê ewkî bipirsin ji bo ku daha zehftir telef heywan telef nebin ku wisa bikin jî wê ji me re zehf baş be. Em hero hero heywanê xwe bi tirs berdidin. Ji ber ku em bi tirs berdidin jî îca dibe di nava gund de hev suçlamış dikin. Halbekî çözüm ne li nava ferdê gund de ye. Gerekî tarım vî ewkî bike veya xud beytara görevlendirilmiş bike ji bo ku vî vînenekê çözümê jê re bibînin û mağduriyeta gundiya jî gidermiş bikin. İnşallah ki em beklemiş dikin ku mağduriyeta wa gidermiş bikin. Allah birê min vêga min amiş xwe ev derê. û ew ber çem jî hinek arazî boş alan heye dewar ji xwe re qûmlixe mûmlixe çaqile dewar ji xwe re diçin tê de çêrin. İnca ev giyakî heye navê kurmancî gusîl e. Ew dibe helqe. Helqe ye. Heywan ku wê gusîlê dixwin pê şişmiş dibin diwerimin dimirin. Heywanê me domirin. Ê bi xwedeyê normal hemen hemen yek jê a kurmancî bû yek jî sîmenta bû. Yani nêzîkê 14-15 milyara zirarê me bû. Çiqa erzan bêjim. Ê wallah kalê me em dixwazin ku werin vî giyayî seviyetekî bi hawakî çê bibe. Yosa îro bîstiye hev dewal sêgirka mirin. Ev sal çend sal e giyayekî yabancî we hatiye vê derê. Dewarê me got dixwin pê dinepixin şîşmîş dibin. Piştî got şîşmîş jî dibin zikê we yanî zêde dinepixe û heram diçin got kêra me ne me re be. Em ne wane gîn ne kêrê ye heram diçin ya de telef dibin. Tim û daîm em tedbîrekî dene kêra me me re ye. Got hemen got hat kevine erdê ne me re dibin. Em dixwazin Tarım İl Müdürî yetkilî ji vê ji vê giyayê re ji vî otî re çarekî bibîne. Yanî zirarê gundiya zehf dibe. Dewarê me rojê weke 20 heba dimire wî giyayê weke gustîlê. Em dixwazin got tarım müdürî wî giyayê re çarekê bîne. Va kêra me jî me re ye sürekli beriya ku heram verin em serê wan jê dikin. Ji do de 20 dawarê me mirine gundî ew gundî bi xwe bi xwe her tu xwedî dikevin ji bo vê giyayê wekî gustîlê. Ortalama nêzika 120 130 milyarî zerara wan bûye. 20 dawar her dawarê 5-6 milyar pere dike. Ji bo wilo em dixwazin ku yetkî yetkî werne vê derê wî giyayî bibînin û çozimekê jê re bibînin.